Temaşevanên birêz li ser van mijaran ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe mafnas Doktor Mihemed Cuman. Doktor dem baş spas ji bo beşdarbûna te. Armanckirina bajarê Efrînê di vê demê de çi wateyekê dide, name jê çi ne ku di heman demê de pêla vegera derbiderên Efrînê berdewam dike? Roj baş û gelek spas bo vê derfetê û rêz û silav bo arkê. Dibêjim destê we xweş ji bo ku bi rastî hûn ronahayeke didine ser vê vegerê. Bi rastî ez dibînim ku ev veger bi xwe tiştekî pîroz e, tiştekî hêja ye. Ev va îro tiştek ku terkîza li ser Efrînê dibe armancê xwe diyar in. Helbet armanc jî a sereke ku xelkê Efrîn venegere ser mal û milkên xwe. Helbet evaya diyar dike ku plan hene diyar in ji her kesî re ku dibe Efrîn vala bibe, Efrîn venegere. Ilim di min destê pkk de aşkere ye bi rastî xelk bi çi rengî be welat bê bê miletê xwe, bê xelkê xwe, bê Efrîniyan yanî Efrîn bê Efrîniyan ne Efrîn e. Ji ber wî hawî çêtir e ku xelk vegere baweriya min ev gaveke pîroz e û divê em gî destek bikin ku milet vegere bi çi awayî ve vegerin ser mal û milkê xwe, zeytûnê xwe dîsa biparêzin, çiyê xwe hişîn û xweş û delal biparêzin. Ê ku biparêze Efrînê û dîsa xweşik û delal û hêja bike Efrînlî ne. Belê. Efrînî ji wan re serbilindî ye, şûnê ku bimînin li kampan û ew bindestî û çewsandinê li wa kampan ji wan re bi rûmetir e. Armanca doktor, armanca armanca PYD'ê li kampên Şehbayê çi ye dema ku nahêle ew derbiderên Şehbayê vegerin Efrînê? Sedem çi ye ku ew kamp hemû mayîn kirine û rêgirî û astengiyan li pêş vegerê çêdike? Armanca ew e ku ev xelkê Efrîn di dest wan de bimîne ku berî her tiştî yanî ji xelkê re diyar bikin ku milet li dû wan e, milet miletê wan e, miletê Efrîn bi wan bawer baweriyê dike. A didiyan ku eskerê wan hebin desta wan dest wan de bi ku çi kengî bixwazin ew eskerê wan bin. Helbet qiyada wan jî yanî bê esker nabin. Ava mileta kirine halekî kambaxî, halekî çewsandin, halekî netihal. Helbet armanc jê ew e sereke lê helbet ew jî bi her awî mihawele dikin ku milet dest xwe de bîne. Doktor, duh bi şevê bajarokê Zirganê hate armanckirin. Deverên Şehbayê, kampên Şehbayê, Til Rifat her dem û demekê de tê armanckirin ji aliyê Tirkiye û grûpên çekdar ve. Îro bajarê Efrînê hate armanckirin. Gelo bi hevguhertinek nû heye di navbera hêzên ku li ser Sûriyê, hêzên aktîv li Sûriyê wekû Tirkiye û Rûsya û em bêjin rejîma Sûriyê? Bele bele îro diyar dike bi rastî jî ku ew li wî alî davêne Efrîn em dixwazim vî rengî bêjim ku topan û çekan dixebitînin li dijî Efrînê alîkî ev Tirk û çetayê bi Tirkiyê de girêdayî ew jî davêne alî Til Temirê û mentiqa Zirganê. Yanî baweriya min Şerê hevdi dikin lê qurbanî miletê Kurd e li wî alî jî û li vî alî jî dor eynî cîhet in, eynî dewr in lê zirar û miletê Kurd helbet wê zirarê dide û diyar e ku bi rastî jî miletê bî miletê me bî qurban e ji va cîheta hemû re. Baş e. Doktor niha di di bultena me de raportek me amade kiribû li ser vekişana hêzên Amerîkî ji Efxanistanê piştî 20 salan. Gelo eger heye ku Amerîka heman sînaryoyê ji li Rojavayê Kurdistanê Sûriyê cîbicî bike û ji Rojavayê Kurdistanê vekişe? Bi rastî ew helbet tiştê ku li Efxanistanê çêbûyî tiştekî gelek balkêş e. Belê. Yanî helbet divê em însanê Kurd baş, xweş tecrûbe jê bigirin. Yanî Emrîka bi tevî hêzê din ê NATO, Tehalufê 20 salan li wa dera dirêj kirin, îmkanîne bêhidûd bi milyaran misref kirin û dawî jî biryar dan ku divê bes e yanî li vî rewşê divê xwe bikişînin netîce diyar e nade ye. Ji ber quweta wira yanî ê teror û ê ku ku em bêjin milet wan re alî û alî din hikûmet yanî tu netîce armanca wan ku ku ev yanî quwetek helbet dijî terorê bû ava kirin quweta xwe şerê terorê kirin lê netîce yanî rok hat wê bisekinin. Eynî tişt yanî wê quweta xwe bikişînin. Eynî tişt divê merî ji bîr Di wê demê de sînaryo wê çi bin doktor? jî wê çê bibe. Sînaryo wê çi bin? Yanî Rojavayê Kurdistanê wê beref çi qonaxekê ve biçe? Vê carê wextê ku niha îro baweriya min PYD ti dost hevalê xwe di mentiqeyê de, di navçeyê de nehiştine. Quweta ku pişta xwe pê xurt dikin Emrîka û eskerê wan e di mentiqeyê de. Wextê ku hat û çû helbet bi rastî jî ê li dorê gişt gefa îro li Kurda dixwine. Ji ber ne navekî baş hiştine ji Kurda re, ne dostanî hiştine, ne pêwendî bi kesiyê re maye. Yanî diyar e ku riyên riyên gelek reş û tund û xerab û zehmet pêş miletê me hene, diyar dikine. Yanî îhtîmal heye ku rejîm hicûmê bike teve Rûsan û Rûs jî gelek caran gefa dixwine dibê hûn tevî rejîmê bibin. Alîkî din heye Tirkî bi çetê xwe ew jî hazir in rû bi rû davêjin bi rakêta davêjin ew îhtîmal jî heye. Yanî îro di vê rewşê de dibe merî bibîne bi rastî jî ku ev kişandin çê bibe wêranî ye, kambaxî ye serî milet û tu hêvî xuya nake jî ku bi rastî jî ku evana jî ne civatê ava dikine, ne alî siyasî ava dikine, ne pêşerojeke baş ji vî miletî re diyar dikine. Yanî ti hêvî nehiştine. Xey ku ev rewşa, ev roja were ser vî miletî bi rastî ti hêviyê me di di pêşerojê de li Rojava namînin bawer. Gelek spas ji bo Doktor Mafnas Mihemed Cuman, gelek spas ji bo beşdarbûna te. Ser seran, ser çavan gelek spas bo. Te.